وەزارەتا دەرڤەیە سووریایە راگەهاندە و 4 بالافرên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê bi nehirokêtane serbazgehek artêşa rejimê li dêra zorê armanc kirin û di encam de 3 leşkerên artêşa Sûriyayê hatin kuştin û 13 din jî birîndar bûn. Wezareta derveya rejima Sûriyayê ew êrîş şermezar kir û ew weke destwerdانekî binav kir û gote ku wan di name ji emîndariya giştî ya netewên yekgirtî û encûmena ewlehiyê re di derbarê êrîşên balafirên hevpeymanan de şandine û têde daxwaz kir ku demildest karekî bike. Berdevkê hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê Kolonel Steve Warren red kir ku balafirên hevpeymaniyê tu serbazgeheke rejimê li dêra zorê kiribin armanc. Gote tu belge tune ye ku balafirên hevpeymaniyê ew serbazgeh kiribin armanc. Ev demeke ku balafirên hevpeymaniya navdewletî Daişê li derdora dêra zorê dikin armanc, bi taybet zeviyên petrolê li Bûkemal ku dibin destê Daişê de ye.